Hawar, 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 elem. Kalka xêr nedî tanke keç xelîle dine wî dibe bêzare de yo. Dayik çî fiqoreng bû, dayik çî dalol bû. Da me re qor bû, me re bese. Dayika Nûrê Doramacî wiha şîna hevalê xwe yê 62 salan digerîne. Hevjînê wê Mistefa Doramacî 90 salî bi xwe jî 73 salî ye. Şefeqa ku erdhêj qewimî her du di hundirê vî xanî de bûn ku temamê hevaltiya wan jî tê de derbas bibû. Erd lerizî dayika Nûrê hewlda ku kalê xwe jî rizgar bike, lê kalêmerê temendirêj di binê kavilan de ma. Dayika Nûrê tiliyeke xwe di binê kavilan de digel hevalê xwe hişt û bi birîndarî rizgar bû. Wê more min şetan dibçim tabê. Oya were were. Wê ez ki çirgim. Ez ki çirgim. Tam ki çirgim. Tam ki bat ez kamat kaka. Har ki vekon xwada yardım ka. Dam ki mola ban kukin. Ez kamat kaka mol çu yani qına cima bo com fil. To xwada al no morim dero deme koli jorğu ya ve no domo. Golu seke tewerdo tewerdo. Ev der şaroçkeya Serêkaniyê ye ku 50 kîlometr dikeve bakurê Semsûrê. Bi erdhêjê re pirê xaniyan rûxiyan ên mayî jî xisar dîtine. Gidar düz bûne ma çû heşt cenaze me ma vê dere wînîn wê taze wana hevalê ew dikine kam defnet mişkine vê dere êk me xwe bi desta kevir ser rokir me bi derxist heywana ma tê de hûn me wana derxistin wekî dije xanik xilîne. Ev der jî şînxaneya navçeyê ye û hemû jinên niştecî bûne şînbêj û hestirên wan bi ser hev de dibarin. Keça Mistefa Doramacî jî li Mêrsînê bûye û rabûye hatiye ew jî şîna bavê xwe digerîne. Xewan min re nagotin siftê. Gotin xanî pê de hatine, ma ji got em hen dê bavê xwe wînê. A paşê birê min pêş de hat, hat ki çi niva wan e. Xanî pê de hatiye zorê ata min derxistina, bavê min ji nikarîne derxin. Bavê min niva derxistin kî miriye. Felakatê gird serî me de hat, canê me ji çû, malê me ji çû. Xweda şale ha bila, vê bitire têr nade. Hejmara qurbaniyên erdhêjê li vir dora 20 kesan e. Lê merivên wan ên li Semsûr û çend bajarên din çi qes mirine, çi qes sax in nediyar e. Li gund bilindahiya berfê nêzî metroyekê ye û xelk li derva bê karabe û bê germbûn li benda rojên bê ye da ew derzek û erdhêjê li dilên wan xistiye ji nû ve bikeve. Rewîn Stêrk, Rûdaw, Semsûr.